Dema tu ji min bipirsî evîna di dilê te de kî ye? Ez ê bibêjim Rojava ye. Dema we xweş bê temaşevan û bînerê rûpela Dirbêsiyê FM. Me dest bi gera xwe kiriye bi pêşbirka rojiyê ji bo ku em pirsê xwe jî ji gelê xwe bikin ji bo îro bi me re bin. Merheba ji te. Çawa ya bû? Sax elhamdulillah baş. Dikarin navê te nas bikin? Abdücelil. Ehle sehla ya bû nav li dinê be. Ya bo tu çi karî dike? Xwedê ez hevîr dikim li Hilala Zêrîn. Li Hilala Zêrîn tu dixebitî. Tu rojê çend saeta kar dike? Xwedê em 6 saet heya 7 saet ta. Karê te westandin tê de heye? Ecbarî. Ecbarî. Lê karê hevîr yani ji berê de karê hevîr dike ya ji nehdî de tu karî dike? Bûye teqrîben 10 sal ser 10 sal ez hevîr. 10 sal. Yani berî tu wer Hilala Zêrîn jî te ev kar dikir. Niha nanê tu çê dike pir xweş ne? İnşallah. Niha nanê te ji ê diya zaroka xweştir derdikeve. Ekîd leno zilam aka bûne hevîr dikin. Ana ew bûne hevîr. Bûne ew hevîr dikin. Ne ew bi xwe nanê te nûrê ê got jin çê dikin hew jê xweştir heye. Ev tu dibêjê 10 salê te yê tu hevîr dikin. Ana li malê tu nan çê dike carna got lazim bibe yan yadê. Xwedê te tenûr wan li cem me tedî tune ne. Helê gunda li cem wan hene bes li cem me me tune ne. Te nas kir. Wexta ki hevîrek çê dibe ez ji wan hevîr dikim ca ez dikim. Niha yadê kêf kiriye tu hevîrê wê Şî ekîd e. Baş jî. Berê wallah. Kaya bû gelekî ji kemîrê baz neda hevçekî bir dawir. Ez ê pirsa xwe jî ji te bikim ya bo. Bajarê Kermenşah te gelo bi vî navî bihîstiye? Tu zanî li kîjan deverê li Kurdistanê dikeve? Li aliyê Rojhilata Kurdistanê. Rojhilatê Kurdistanê. Yani tu tekîd dike belkî ne li wir be? Belê li wir dî. Wê li wê dî. Min got belkî ya bo şaş kim lê na. Bersiva te rastî ya bo û spas ji bo vê tevlîbûna te bername û tu bi ser ket me re diyariya te ji kampanya DAIŞ. Pîroz be. Merhaba ji te. Ehlên serçava. Dikarim te nas bikim? Xezalî. Nav li dinê bê Xezalê. Xezalê tu bi xwe jî Xezalê tu pir wilo delalek şêrî. Kî ev nav li te kirî Xezal? Ev xwe bavê min lê kes e navê pîrka min. Ne nav li dinê bê û silav ji bo dayika te û bavê te û ji bo dapîra te pîrka te jî. Xezalê ez pirsek çawa ji te bikim? Hesan, zehmet, sehl bi ya zehmet? Heta ji te bê bera sehl bi. Heya ji min bê bera sehl bi. Sezê meyzên çi Turkiyê min de heye. Wek hezûrakê mamikeke tiştek heye. Pelî wî heye lê rehî wî di erdê tune ye. Pelî wî hene. Lê reh di erdê tune ye ha. Ana dar pel e lê Bes rehê wê hene. Rast e. Pirtûk? Kitêb, pirtûk. Tu tekîd dike? Nerîna te pirtûk e. Ez bawer dikim ew bija nizanim. Nizanim. Xezalê bersiva te rast e tu bi mer ser ket. Diyariya te ji kampanya Risînî. Pîroz be. Qewet be ji te re. Ya alo sal ser çawa. Çawa ye? Elhamdulillah sağ baş. Ya bo ez ê pirsekê ji te bikim. Te bi navê Cegerxwîn bihîstiye. Tu zanî gundî li ku ye? Gundê ciyê gojê ji dayik bûye yanî li wir çêbûyî Cegerxwîn. Wallah ez nizanim. Tu nizanî? Na wallah. Ka biçekî dimî jê xwe bigerên vir de wir de. Ez dibêm belkî li qam dora Qamişlo bes bi dabt ez nizanim ya. Nizanim. Qamişlo yanî tu wilo dibêjî. Bibûrîn ya bo. Spas ji bo te lê bersiva te şaş e. Dema te xweş be. Serçava li Xwe qewet be jî ji te re. Sax be. Karin te nas bikin dest pê ke? Ehmed endamê trafîkê. Serçava Ehmed. Sax be. Karê we çawa ye Ehmed? Xweş e, tadeyê Xwedê xweş elhamdulillah za vê fetrê. Millet alîkar e. Alîkar vê fetrê hinekî ez ma eydê heye. Ne. û dunya rojî jî. Belê rast e. Tu rojê digire? Elhamdulillah em rojiya xwe digirin. Sax be. Xweş e hûn ciwan in hûn dikarin bigirin. Ne wilo ye? Ehmed pirsa min dibêje Cegerxwîn gundê lê ji dayik bûye. Gelo tê navê gundî nas bike? Xwedê hinek îhtîmalat hebin baş be. Belkî ez pêşniyara nedim. Ê pêşniyar nedim Xwedê Ez ê bidim te. Ka bêje. Pêşniyara gundê Hesarê û pêşniyara gundê Bilbilê. Gundê ê Hesarê. Tu miteekid î? Ez dibêm gundê Hesarê miteekid im. Yani texmîna te dibêje wê gundê Hesarê. Na gundê Hesarê ew. Hesarê. Em hinek car me xwendin hinek kitêbê wî ê Hesarê ye. Ji xwe li Bakurê Kurdistanê ye. Bakur. Belê bersiva te rast e. Tu bi mer ser ket diyariya te ji pêşingeha Kerem. Pîroz be Ehmed. Sax be. Kerem. Merheba. Çawa? Çawa ye? Sağ ol, spas. Dikarim navê te nas bikim? Navê min Casim ji Dirbêsiyê me. Ser çava Casim. Casim ez ê pirsekê bidim ber te. Ez ê binerim tê bersivê bidimî ya na? Kerem ke. Ev pirsa ez te bikim rastî ne hesan e ha. Ez ê wilo melûmatê te binerim ka çawa ne. Tamam. Gotineke, gotinek navdarekî kurd gotiye. Ez ê bixwazim tu ji min navê ê ev gotin gotî tu nas bike. Tamam. Gotina min dibêjê. Yekîtiya Kurdan bide min ez ê Kurdistanekî azad bidim te. Tamam. Gelo tu nas dike kî ev gotin gotiye? Xeyarat hene? Xeyarat hene. Tamam. Rewşen Bedirxan, Celadet Bedirxan, Kamûran Bedirxan. Rewşen Bedirxan. Rewşen Bedirxan. Rewşen Bedirxan. Tu tekîd dike. Tamam. Çima Rewşen, çima ne Celadet, çima ne Kamûran? Çima? Xwedê jî ev ev kar karê jinê ye egleb. Ne karê jinê ye egleb. Belê. Ji xwe zilam jî diqişinek vî hawî di bes. Îro zilam te bibînin di vîdyo de. Na na adî esma îro roja roja jinê ye. Belê gelekî spas ji bo te. Ev gotina te bi xwe ha heger te bersiv rast neda baş ciyê me te bi ser Na na na. Bersiva te rast e pîroz bê te bi ser ket diyariya te ji kampanya Dadoş. Kerem bike. Merheba. Hele. Çawa ye? Baş sağ. Karim navê te nas Navê me Ayaz. Nav li dinê be Ayaz. Navê te gelekî xweş e, navekî kurdî ye. Ayaz tu zanî navê te wateya wî çi ye? He? Wateya wî, mana wî. Mana wê yanî ev xezalê nêr. Ne? He. Kî ji te manayê gotiye? O da bavê min. Bavê te ji te re gotiye? He. Her bijî jê re. Navekî xweş li te kiriye û te fêrî wateya navê te jî kiriye. Gelekî baş e. Ayaz ez ê pirsekî ji te bikim. Wek hezûrakê ye. Tiştek heye di hemû bajara re derbas dibe lê nameşe. Tê nas bike. Teyare? Na, ne teyare. Nameşe. Hemû bajara re derbas dibe. An tu Dirbêsiyê binêre di bajarê Dirbêsiyê re heye lê ew bi xwe nameşe. Gelo çi ye? Hela li dora xwe mêzê çi heye li her bajarî? Çivîk? Na, nameşe. Ne dimeşe û ne difirre. Yanî di cihê xwe de ye, naherike. Ba? Na, tiştekî din e. Çi ye? Ez ez pêşniyara bidim ber te. Bêj. Rê yan dar? Rê. Rê, rê ye ne? Li her bajarekî heye lê nameşe, ne? Belê. Bersiva te rast e, pîroz be, tu bi ser ket Ayaz. Diyariya te ji xwaringeha Bû Hîşam. Merheba. Alo وسهلا. Çawa ye? Baş, Berê te li Kemîrê, berê xwe bi Kemîrê. Baş, Navê te ez nas bikim? Mihemed. Mihemed nav li dinê bê Mihemed. Mihemed te diçe dibistanê? Refê çenda ye? Şeş. Şeş. Xwendina te çawa ye? Baş. Û xwendina bi zimanê Kurdî xweş e yan na? Xweş. Tu jê hez dikî? Rastî ha. Çima tu jê hez dikî? Xweş e. Ê? Bi zimanê kurdî xweş. Û ji ber zimanê dayikê hesantir e ne wilo ye? He. Sa hûn li malê bi kurdî diaxivin, hûn dibistan jî bi kurdî li ser we hesan dibe ne wilo ye? Ehe. Mihemed zê pirsekî ji te bikim. Ez ê binerim tê bersivê derxî ya na. Meha Eyarê bi kurdî çi jêr dibêjin? Meha Eyarê? He. Bi kurdî çi jêr dibêjin? Kurdî. E. Te pê nebihîstiye. Hê tu zanî ya tu nizan? Meha Eyarê. Te pê bihîstî ya na? Na. Te nebihîstî. Yanî tu nizanî Eyar çi jêr dibêjin? Nisan. Na Eyar meh e. Îcar navê meha Eyarê bi kurdî çi ye? Yarê. Wala nizan. Tu nizanî? Saet xweş be Mihemed. Qewet be ji te re? Sax be, ser çavê Çawa ne? Sen sax be. Çawa ne? Baş e, sax be, hema hûn baş bin. Sax be, elhamdülillah. Orta te rojî ye çawa ya? Xwedê elhamdülillah baş e. Qede baş, rojî digire? Elhamdülillah. E da baş, Xwedê qebûl baş bike e. ji te. Xwarina herî tu jê hez dikî di rojiyê çi ye? Bi Xwedê yanî çi nimeta Xwedê Teala hebe ew gelekî baş e yanî însan hinek hene jê mehrûm in. Elhamdülillah çi hebe elhamdülillah nimeta Xwedê baş e. Ana di rojiyê de meselen tu dixwazî îro fitara te çi be? Xwarinek herî xweş. Xwedê fitar yanî tawê yan şêwlo tawê ya yanî ya meselen goşt û Îro di bala wî de tawê tu dixwazî îro xwarina we tawê be. Xwedê înşallah. Ez ê pirsekî ji te bikim tu bersivê bidê em ê fitara te bidin. Înşallah tu sax be. Pirsa min dibêje meha eyarê bi kurdî çi ye? Meha eyarê gulan. Gulan. Tekî dike. Biniyê biniyê. Bersiva te rast e pîroz be tu bi ser ket diyariya te ji xwaringeha Ebû Hîşam. Kerem bê. Temaşevanên Rûpela Dirbêsiyê FM îro gerra me pêşbirka rojiyê li vir bi dawî dibe. Rastî em îro gelekî kêfxweş bûn vê gerrê. Me gelek nasin hêja û delal jî nas kir, me sohbet jî bi war danî. Wekî ku me jî karîbûm hinek kêfxweşiyê têxin dilê hinka de, wan jî kêfxweşiyek û rûkeniyek da me. Li benda me bin sibe bi xelekek nû û pirsên nû ji bernameya Pêşbirka Rojiyê. Bi xatirê we.